Mehmet Göktaş Doğru haber. Ger İran derevan dike kerem kin emê rastîn bikin. Çî devê xwe vedike bilxasa kesên ku xwe wek medya İslamî didin nasîn dibêjin İran derevan dike. Ne rast e, ev yek tiyatroye. Dibêjin bi dewleta Siyonîst û Amerîka re li hev hatine. Ev kesên xwe weka medya İslamî didin nasîn her wiha dibêjin. İran bi qasî zirarê nede Siyonîstan füzeyan davêje rejima Siyonîst. Bi vê awayê bila rejima Siyonîst têkeve rewşa mexdûriyetê û qetliama Gazê bide ji bîrkirin. Ji heftê cotmehê vir ve me hemûyan bêdengiya alema İslamê lanet dikir. Me ji vê bêdengiyê şerm û fedî dikirin. Me dinivîsand û digotin paytextên Ewropayê dadikevin qad û meydanan li welatên İslamê bilxasa li welatên Ereban pelek jî naheje. Me di serî de alema Ereban û îdarevanên alema İslamê rexne dikirin. Li wan hêrs dibûn û bi îxanetê suçdar dikirin. Baş e di vê rewşa alema İslamê de tiştek guherî yan na. Ma ji nişka ve rabûn ser xwe û çûn hewara Gazê hecûmî rejima Siyonîst kirin. Bilakîs ji bêdengiyê ketin nav rewşa îxanetê. Bi çeteyên heydût û terorê re û bi Amerîkayê re ketin nav îxanetê. Bi wan re bûn yek. Hêj füzeyên İranê yên avêtin rejima Siyonîst negihîşt İsraîlê van welatan di saha welatên xwe de ev füzeyên İranê xistin xwarê. Van welatan ji bo şer û herbeke ku tê texmîn kirin sehayên xwe yê hewayî ji Siyonîst û Amerîkayê re vekirin û ev yek îlan kirin. Yemen nahêle ku di kendava Mendebê de keştî û gemî biçin İsraîlê. Lê van welatên Ereban rêyên nû ji İsraîlê re vekirin. Ji xwe ev welatan bi qasî İsraîlê dijminê Hamas û berxwedana Filistînê ne. Li welatên din Hamas û komên berxwedanê hatine yasak û qedexekirin. Zindanên xwe bi endam û mensûbên Hamas û Îxwanul Müslîmîn tişekirine. Sîsî nikarî bû wan bi îdamkirinê biqedanda. Aniha gelek kes li ber dora xwe ya îdamê ne. Lê ji nişka ve Mislimanên Tirkiyê rabûn ser ling û piyan û hicûmê İranê kirin. Weka bi pir zanebûnî gotin İran derewan dike. Rastiyê nabêjin. Şano û tiyatroyê dide leyzandin. Begno, efendîno, kerem kin hûn rastiyê bibêjin û bikin. Ji İranê re wisa bibêjin û nîşanê wê bidin. Birêz û muhterem İran, mirov li İsraîlê wisa naxîne. Aha wisa li İsraîlê têxistin. Divê mirov hinekî şerm û fedî bikin. Kesên ku gulleyek û devançeyek ji Gazê re neşandine, divê ji vê rewşê şerm û fedî bikin û serê xwe bikin berxwe. Li her goşeyên welatên wan baregeh, wargeh û eskerên Amerîkayê hene. Ji ber vê yekê divê herî dawîn ev kesan biaxivin. Ev kesên fedî û şerm nakin û wisa dibêjin İran dixwaze mezheba xwe li Gazê belav bike. Ji ber vê yekê destek û piştgiriyê dide Gazê. Em ferz bikin ku ev îdiya û gotin rast e. Wê demê kerem kin hûn jî mezheba xwe li Gazê belav bikin. Ji ber vê yekê jî zêdetir alîkariyê bidin Gazê. Ji İranê pêşvetirin biçin. Em nîşanê İranê bidin ku destek û piştgirî ji Gazê re çawa tê dayîn. Bi vê awayê jî em nîşan bidin ku İsraîl çawa tê rezîl û risa kirin. Ji kerema xwe di vî warî de em hinek xwedî feraset bin. Qet nebe em weka Rehmetî Erbaqan xoje heta weka Birêz Recep Tayyip Erdogan li ku derê çawa li meseleyan dinêrin em jî wisa li meseleya binêrin. Begno, efendîno, ji bîr nekin, ji sala 1639 vir ve tenê sînorekê Tirkiyeyê neguheriye. Ew jî sînorê Tirkiye û Îranê ye. Ji xeynî sînor û hidûdê Îranê hemû sînorên me bi welatên din re guheriye. Di ser de jî em nizanin ji îro pêve wê çawa be. Ev sînor û hidûd di sala 1639 de bi peymana Qesrê Şîrîn ve hatiye xêzkirin. Ji wê rojê vir ve neguheriye û tu pirskirêk û mesele di nav İran û Tirkiyeyê de derneketiye. Ji xwe alema emperyalîst jî ji vê rewşa neguherandina sînorên Tirkiye û Îranê aciz dibe. Digel hemû lêsorkirinan têkiliyên Tirkiye û Îranê neguheriye. Bi silav û duayan.